Li Washingtonê şehiyana li dayikbûna têjga pڵngekî ku li Tîrmehê li baxçê ajalan ya Smithsonians ji dayîkbû hate darxistin. Lê piştî kêmtir jî 3 heftiyan dayika wî domay refdarên tund li beramberî wî nîşadan dema ku şîr didaye. Xudanên baxçeyê şîrekî taybet bi bitlî dan wî. Da ku cihê taybetmendên şîrê dayika wî bigirit. Her wesa jî hewl dan da ku wî nîzîkî dayika wî bikin. Lê diyar bû ku ew wî neviya. Berpirsên xwedankirina wî biryar dan wî veguhêzin baxçeyê Safari Park ya San Diego li wîlayeta Kaliforniya ku li wê de têjga pڵngekî Bengalî dijî ew jî bêdayîk û li temenê wî da ye. Roja duşembiyê xudanên baxçeyê ew berhev kir bo hinartina wî. Food, towels. Xwarin, xavlî, memorî tiştî te berhevin? Tiştên min berhevin. Bes ma pılingê me da biçîn wî bînîn. Just need a tiger. Okay, let's go get him. Let's go get him. Piştî ew xistine nav qefeseka wekî xanî hemî pêk ve berefsandiya got firîn. Ew têjga pڵingî ku li Kaliforniya bû ji qaçaxçiyekî hatibû standin. The introduction went very well. In fact, we Bi hevdana naskirin gelek baş pirêve çû. Ya rastî li destpêkê wan bi tenê rîpirî hevdû dît, ew şiyan bi şêwazekî hevdû bibînin û bihinken êk û îşaretet navbera şifşan ra bidin êk. Ne girîng bû kanêlkî derê bigehin êk. Piştî ji hevdûrbûnekê saet û nîvan yekser ew înancem hev. Nehed bînî ew çawan yariyatken û pêk dixweşin. Ev tiştê herî baş e ji bo her duan ku li gelek bin. Ew mêvanên ku bû dîtina wan herdû têjgan bên dikarin li pişt pencera navenda çavdêriya ajalan wan mêze bikin. Berpirsên baxçê ajalan bihîvîne ku ew wê wekî du biraya pêk ve mezin bin û bizanin ku ew pılingin.